Şevên Spî Şeva Pêşî Nivîskar Fyodor Dostoyevskî Werger Firat Cewerî Xwendevanê min yê delal. Ew şeveke wilo xweş bû ku mirov ancax dikare şevên wilo di xortaniya xwe de bibîne. Mirov li asîmanê rohnî li stêrkên bi şewq dinêre û ji xwe re difikire ku di bin asîmanekî wilo de mirov çawan dikarin hêrs bibin û biqehirin. Lê ev fikir jî ji bo xortan e xwendevanê delal. Hem jî ji bo xortên pir ciwan. Ez hêvîdar im wê dilê we jî demeke dirêj ciwan bimîne. Ji ber ku peyv ji mirovên bêhteng û zirz vebûye. Ne di destê min de ye ku ez bi aqiliya xwe ya wê rojê bi bîr neynim. Destê sibehê aciziyeke ecêb, bêhtengiyeke mezin dilê min dagirtibû. Di dilê min de hîsek ku her kes dev ji min berdidin û min bi tenê dihêlin çêbibû. Bi gotina her kes heqê we heye ku hûn bipirsin. Ji ber ku ev nêzîkî heşt salên min in ez li Petersburgê dijîm lê min hê jî ji xwe re nasek peyda nekiriye. Lê ma ez ê çi bikim ji nasan? Ji xwe ez Petersburgê ji serî heta binî nas dikim. Ji ber vê yekê gava hemû rûniştvanên Petersburgê çûne havîngehên xwe ez wilo difikirim ku dev ji min berdan ez bi tenê hiştim. Gava ez bi tena serê xwe jî mam tirseke mezin kete dilê min. Sê rojan weke dîhnan li min hatibû. Ez her li kuçe û kolanên bajêr geriyam, ez çûm kuçeyan neva, çûm parqê, çûm ber perê behrê. Ez bi ku ve çûm jî ew mirovên ku min di hundirê salekê de li eynî cihî didîtin, min vê carê yek ji wan jî nedît. Ew min nas nakin, lê ez wan hemûyan nas dikim. Hem jî ez wan ji nêzîk ve nas dikim. Rûyê hemûyan jî niha li ber çavên min in. Dilşahiya wan dilşahiya min, xemgîniya wan xemgîniya min e. Her rojên Xwedê ez li Fontankayê pêrgî kaloyekî hûrik dibûm. Hema wextî ez bi kalokî re bûbûma dost. Kalo bi kincên xwe yên spehî û bi rêk û pêk her tim destê xwe yê çepê li ba dikir û hêdî hêdî di ber xwe de dipeyivî. Di destê kalûyê rastê de jî gopalekî destikzêr û girê girêkî heye. Mêrik êdî hebûna min ferq dike. Her cara ku ew min dibîne, ew dixwaze xwe nêzîkî min bike. Ez dikarim bi şert bileyzim, gava ew min li Fontankayê nebîne kêfa wî lê dişkê. Ji ber vê yekê her cara ku ez û ew pêrgî hev du tên, ger kêfa me li cih be, em her du jî dikevin hewayekê ku em ê silavê bidin hev. Wî çendê berê me du rojan hev du nedît. Roja sisiyan gava em li hev du rast hatin, tu nemabû ku me her duyan jî destê xwe biavêta şewqên xwe û silav bidaya hev du. Lê baş bû ku tam di wê demê de hişê me hat serê me û me her duyan jî destê xwe berdan ber xwe û me bi tenê mîna berê li hev du nihêrî em di ber hev du re derbas bûn. Navbera min û xaniyan jî xweş e. Gava ez ji xwe re digerim, ew yek bi yek bi pencereyên xwe ve derdikevin pêşiya min, li min dinêrin. Hin ji wan jî ji min re dibêjin, Merheba, tu çawa yî? Êh, ê min şukir ji Xwedê re ez baş im. Di meha Gulanê de ew ê qatekî din jî li ser min lê bibe. Hinek ji wan jî dibêjin, Ê tu çawa yî lo? Ê min ew ê sibehê min tamîr bikin, dibêjin. Hinek jî dibêjin. Doh hindik mabû ez bişewitiyama. Ez wila tirsiyam ku û her wekî din. Ez ji hinan ji wan hez dikim. Ez hinan ji wan jî nêzik ve nas dikim, yek ji wan wê xwe havîna pêşiya me nîşanî mîmarekî bide. Gava ew tamîr bibe Xwedê wî bistirîne. Ji bo tiştek bi serê wî de neyê ez ê her roj herim wir. Hela ez çîroka xaniyekî xwe yê pembe qet ji bîr nakim. Ew xaniyekî kevirî, biçûk, delal û xweşik bû. Gava wî li cîranên xwe yên heleporî dinihêrî xwe dinepixand lê gava li min dinihêrî rû bi ken bû. Ji ber vê yekê xwîna min jî bi ser wî de dikeliya. Ez pê dilgerm dibûm. Gava ez hefteya çûyî di ber wî re derbas bûbûm û min serê xwe bilind kiribû, min dengekî bi şewat ez boyaxa zer boyax kirim bihîstibû. Û ez çi bibînim? Hey haydûtno, barbarno, ne stûn hiştibûn ne jî banîje. Hemû jî bi rengekî zipî zer boyax kiribûn. Ez hêrs bûm. Xwîna min kişiya mejiyê min. Ji ber ku wan dostê min yê belengaz di rengê împaratoriya Çînê de boyax kiribûn û ew kirêt kiribûn. Ew roj ev roj e ez naçim wê taxê. Erê, xwendevanê min tu dibînî bê ez çiqasî Petersburgê nas dikim. Ji bo derxistina sedema wê min li jûr behsa aciziya ku ev sê roj in hundirê min parçe kiriye kir. Ez li kuçeyê aciz dibûm. Ev tune, ew tune, ê din kî dizane bê çûye kîjan dojehê. Min digot û min di hundirê xwe de xwe dixwar. Tam du şevan li ser hev ma çi ye min kêm e, ji bo çi ez li vir rehet nakim? Min digot û ez dikirim di odeya xwe de dîn bibûma. Min bi awayekî ecêbmayî li dîwarê rengkesk yên ku ji hundir ve reş bûbûn û li tevnepîrikên ku bi jêhatîbûna Matîryonayê di zikê xanî de hatibûn çêkirin nihêrî. Min got. Ma gelo hemû aziya min ji van e? Û min ew kursiyên wir jî di ber çavan re derbas kir. Ji ber ku te divê bila kursiyek tenê be jî, bê min êvarî ew çawan hiştibe, ez wilo nebînim, ez hêrs dibim. Min çavên xwe li pencereyê gerandin, lê hemû jî vala. Min qet nikarîbû bêhna xwe berda û xwe rehet bikira. Heta min bangî Matryonayê kir. Ji bo tevnepîrik û bêkêriya wê, bêyî ku ez zêde dilê wê bihêlim, min erza wê şikand. Piştî ku jinikê bi ecêbmayî li min nihêrî, derket û çû. Tevnepîrik hê jî sipî sax li cihên xwe sekinîne. Dawiya dawî wê sibehê min rastiya çîrokê fêhm kir. Ya rastî her kesî dev ji min berdidan û diçûn havîngehên xwe. Li min bibûrin ku ez li vir uslûbeke sivik bi kar tînim, ji ber ku niha ne wextê uslûba bilind e. Ji ber ku hemû rûniştvanên Petersburgê an çûbûn havîngehên xwe an jî li ser rê bûn û diçûne. Her kesên ku ez pêrgî wan dibûm xwe dinepixandin, diketin hewayeke ecêb û digotin, Em hema seriyekê hatine vir. Lê piştî du saetên din em ê vegerin havîngehê. Ger keçikek xweşik bi tilîkên xwe yên mîna berfê spî li pencereyê bikira teqeteq û ji gulfiroşekê gurzek gul bikiriya, ew ne ji bo ku bêhna gulan û biharê têxe xaniyên bajêr yên bihêl. Lê ez difikirim ku ew ê wan gulan jî bi xwe re bibin havîngehan. Ez bi vê jî nedihatim ser. Lê bi vê dîtina xwe ya nû min tiştên qenc bi dest xistin. Di awira pêşî de min fêhm dikir bê ew di çi celeb havîngehan de diman. Yên ku li taxa Kemanî, giravên Aptekarskî an jî li kulana Peterhofê diman, bi tanikî, bi kincên xwe yên sivik, bi otomobîlên xwe yên spehî li ber çavê min diketin. Yên ku li Pargolovoyê û hîn jî jê wêdetir diman, bi awira pêşî ew bi mirov, mîna kesên biaqil dixuyan. Yên ku ji bo derbaskirina havîna xwe dihatin girava Krestovskiyê jî bi kêf û bi tevgerên xwe balkêş bûn. Bi alavên malê yên wek çiyan, bi maseyan, bi dîwan û gelek hûr û mûrên din ve di ser wan de jî piraniya caran jinên navmalî yên jihevdeketî li erebeyên bi bar yên li dû hev siwar dibûn û ew firaxên maldarên xwe mîna bîbikên çavên xwe diparastin. Ger ez qayikeke bi bar di nevare ku heya girave diçe bibînim, ew li ber çavên min pir dibin. Bi min wila dihat ku her kes rabûne pê, dûre ketine tevgerê û bi koçmalî ber bi havîngehan ve diçin. Mirov digot qey wê hemû Petersburg vala bibe û di şûna wê de çûleke bêdeng bimîne. Gava min ew reşûla didît ez bi xwe re hêrs dibûm û min fedî dikir ez li ber xwe diketim. Yê min ne tu havîngeha min hebû ne jî ji bo ku ez biçûma cihekî wilo tu sedem hebû. Hûn ya rastî bixwazin ji bo ku ez bi her erebeyekî bi bar û bi her maldarekî ku faytonek kirê dikir re biçûma min can diavêt. Lê mixabin yekî ji wan jî erê yekî ji wan jî bangî min nedikir. Te digot qey ez di quncika xwe de hatibûm jibîrkirin. Bi rastî jî ji bo her kesî biyanî bûm. Ev e. Ji ber vê yekê ez wilo pir geriyam. Dawî weke her car min xwe ji bîr kir. Bê ez diku me û hew min li nihêrî. Ez li ber dergehê derveyî bajêr im. Di wê demê de keyfekê di dilê min de pêl da. Ez bi gavên xurt meşiyam û derbazî derveyî bajêr bûm. Ez ber bi erdê çandî û mêrgan ve çûm. Êdî min tu westandin hîs nedikir û mîna ku barekî giran li ser milê min rabûbe ez sivik bûbûm. Rûyên kesên ku di ber min re diçûn û dihatin bi ken bûn. Hema hema wextî wan xwe daqul bikirana û silav bidana min, her kes bi tiştekî dilşa dibûn û pif pifa wan bû û cixarên xwe dikişandin. Ez jî pir bi kêf bûm. Ez heya niha wila kêfxweş nebûbûm. Ji nişka ve mîna ez li Îtalyayê bim û mîna bajariyekî bi nîvruhê nexweş di nav komên keviran de gêj bûyî, min bi heyranî li mêrgan temaşe dikir. Bi hatina buharê re ew diyariya ku ji Xwedê ve tê û pê hemû cih û deverên mêrgên Petersburgê xweş dibin û dixemilin, tiştên tesîr li mirov dikin lê mirov bi xwe bi wan tiştan nahese. Mêrgên Petersburgê carinan jî mîna keçikeke jar û nexweş, carinan jî ji nişka ve dibe mîna keçikeke ciwan û bê hawe xweşik. Helbet hûn li hemberî vê keçikê ecêbmayî mane û we xwe winda kiriye. Bêyî ku di destê we de be, hûn dibêjin, Kîjan hêzê ronahî daye wan çavên ûfbûyî û bi fikir? Kê ev hînbûyên daye xetên nerm yên vîrûyî? Ev singên nû ji bo çi ev qasî hildikişin û dadikevin? Ya ku di carekê ve şêrîntiyê, spehîtiyê, jîndariyê dide vê keçika rûçilmisî çi ye? Kê ev ken daniye ser rûyê wê? Ev kenê jîndar yê bi pîqepîq kê daye vê keçikê? Hûn ê ji xwe bipirsin. Hûn ê çavên xwe li dûra xwe li hinan bigerînin û hûn ê ji nişka ve fêrî her tiştî bibin. Lê wê ew kurtedem zû derbas be. Dibe ku dûtira rojê hûn dîsa eynî wê bi wan awiran melûl, bi rûyê çilmisî, bi tevgerên reben, bi ûfbûyîn, bi poşmaniya wê ya jiyana berê, bi belengaziya wê pêrgî wê bîn. Hûn li vê spehîtahiya ku carekê we tê û diçe difikirin û ev yeka han dilê we disûje. Ji ber ku berî hûn bigihîjin vê spehîtahiya xapînûk û bêkêr hez bikin. Ew bi niyeta ku hew vegere winda dibe. Hûn gelekî li ber dikevin ji ber wê dil û cegerên we dişewitin. Şeva wê rojê ji roja wê xweştir derbas bû. Ez ji çûlê gelekî dereng vegeriyabûm bajêr. Saet li dûr nihan min nêzîkî li mal kiribû. Rêya mala min di ber çem re derbas bû. Di vê saeta dereng de li vir cin û pîrhevok bi gogê dilîzin. Ez çi direwan bikim? Ez li taxeke dûrî bajêr rûdinim. Gava ez dimeşiyam jî min ji xwe re stranek digot. Her gava ku ez dilşa bim ez wilo ji xwe re stranekê dibêjim. Û nikarin dilşabûna xwe bi hinên din re parve bikin, ma ne wilo dikin. Ji nişka ve tiştekî ku qet ez ne li bendî bûm derkete pêşberî min. Jinekê xwe li ser pirê spartibû hêsinê pirê. Wê enîşkên xwe dabûn ser hêsinê pirê û li ava çem ya girikî temaşe dikir. Mantoyekî reş mîna yê xanim qehpikan lê bû û şewqeyekî xweşik jî li serî bû. Min di dilê xwe de got, 100% ew keçik esmer e. Wê dengê teperepa lingê min nebihîstibû. Digel ku min bêhna xwe girtibû û gumguma dilê min bû jî, dîzan wê li min nenihêrî. Berî ku ez bibêjim ecêb, ew çiqas li avê xayîz bûye. Dengê îskîna giriyê wê hate min û ez di cihê xwe de sar mam. Erê, ez ne şaş bûm keçik digiriya. Ew her bi îskîn digiriya. Mîna tu bizoteke agir deyne ser dilê min, dilê min bi wê şewitî. Min got, Oy, Xwedêyo! Ez her çiqas li hemberî jinan bi tirs bim jî, lê ev yekahan rewşeke pir cihê bû. Hema ez nêzîkî wê bûm da ku bibêjim. Xanima hêja. Lê piştre hate bîra min ku bi hezaran car ev gotin di romanên ku behsa sosyeteya rûsan ya bilind dike de heye. Loma min tiştek negot û ez bêdeng mam. Di wê navê de ez li gotina ku min ji wê re bigota digeriyam. Bêhna keçikê jî hebekî fireh dibû, wê li der û dûra xwe mêze dikir, serê xwe xiste ber xwe di ber min re derbas bû û çû. Hema min jî da dû wê. Ez bawer im wê dê ew yeka han farq kiribe. Loma ew derbazî aliyê din yê rê bû. Hûn ya rastî bixwazin ez qet nefikirîbûm ku derbazî aliyê din yê rê bibim. Dilê min ji heyecanê mîna dilê çivîkekî biçûk lê dixist. Lê di wê navê de bûyerek hate alîkariya min. Li aliyê din ê rê li dû jinikê mêrikekî paq ku firaq lê bû xuya bû. Lê rêveçûna mêrik qet ne bi rêk û pêk bû. Wî carê xwe dispart dîwêr, dihejiya û bi dû jinikê dimeşiya. Mîna hemû jinên ku bi şevan ji mêrên nenas yên ku dest davêjin jinan ditirsin, ew jî bi wê tirsê wek tîra ji kevên derkeve ji ber mêrik direviya. Ger şansa min alîkariya min nekira jî, mêrikê serxweş û cangiran hin hereketên xurt nekira ez qet nedigihiştim keçikê. Keçik weke bahozê diçû. Mêrikê ku bi zorê li ser lingên xwe radiwestiya nedixwest dev ji keçikê berde. Wî nêzîkî li keçikê kiribû. Tund nemabû ku bigihîştayê. Keçikê kire qîrîn. Xwedê kir gava ez derketibûm û min gopalê xwe yê girêk girêkî bi xwe re biribû. Hew min dît ku ez li ba wan im. Wê mêrikê beraxwaz ferq kiribe ku wê çi bêde serê wî loma bêyî ku gotinekê jî bibêje bera xwe ji keçikê vekir û li dû me ma. Piştî ku em hebekî meşiyan mêrik li dû me gotinên ne xweş û ne li rê gotin. Lê em ji hev bi dûr ketibûn. Dengê wî baş nedihate me. Min ji jinikê re got, Têkeve milê min, êdî ew nema dikare were aliyê me. Wê milê xwe yê ku ji tirs û heyecanê diricifî dirêjî min kir. Ho, mêrikê beraxwaz, min di wê deqeyê de ji te re çi qasî dua bikira jî dîsan hindik bû. Min wiha hêdî li keçikê mêze kir. Min dît ku ew esmereke xweşik e. Nizanim, gelo ne ji ber tirsa berî niha bi kêrîkekê bû, Ne jî ji ber li ber ketina wê ya berê bû, hê jî hêsirên wê li ser lêvên wê belav dibû. Wê jî awirek da min, lê dû re şerm kir û serê xwe da ber xwe. Te bîsteka din guh neda min. Te dît bê çi hate serê te. Ger ez bîstika din li ba te bûma ev tiştên han nedihatin serê te. Lê ez te nas nakim. Min got belkî tu jî yekî ji wan î. Baş e. Ma tu niha min nas dikî? Hindikî, tu diricifî, ma ji bo çi? Digel xweşikbûna keçikê bi aqiliya wê jî kêfa min anîbû. Wilo ha, te bi awirê pêşî ferq kiribû. Erê, te niha fêm kir bê tu li ba kê yî. Ez li hemberî jinan şermokî me, bi heyecan im û bi qasî ji wî peyayî tirsiyayî ez jî ji jinan ditirsim. Hê jî şerma min neçûye. Tu dibêjî qey ez di xewnekê de me. Ger ez di xewna xwe de jî bibînim ku bi jinekê re dipeyivim, ez ê dîsan bawer nekim. Çawa? Tu çi dibêjî? Erê, wilo ye. Sedema rijifandina destê min ew e ku heya niha destekî mîna destê te neketiyê. Ez ji hinan baş bi dûr ketibûm. Tu a rastî bixwazî ez qet hînî jinan nebûme. Ez peyayekî bi tenê me. Ez nizanim bê mirov çilo bi we jinan re dipeyive. Ez niha jî nizanim. Hêvîdar im ez niha bi te re mîna ehmeqan napeyivim. Ger wilo be venekişe bibêje. Metirse, ez ji te naxeydim. Na na, ez di peyva te de tu tewşiyan nabînim. Berovajî wê tu gelekî xweş dipeyivî. Tu rastî bixwazî Jin ji mêrên hebekî şermokî bêhtir hez dikin. Ez dixwazim û destûra te dim ku tu bi min re werî heya mala min. Ji kêfa dikir bêhna min biçikiya. Tiştê ku tê te fêhmkirin tu ê bi vî awayî misqalê tirsê bi min re nehêlî. Wê çaxê jî ez ê xêtir ji hemû çareyên xwe bixwazim. Çareyên te çi çare? A, ev yekahan pir xerab e. Bibûre, ji devê min derket. Lê tu ê niha çawa daxwaza tiştekî ku ez naxwazim bikî? Daxwaza ecibandinê? Erê, hewl bide min fêm bike. Ka bê ez mirovekî çilo me. Tund nemaye ez têkevim 26 saliya xwe, lê ez hê jî neketime nava mirovan. Gava rewş wilo be, ez ê çawa bikaribim xweş bipeyivim û gotinên xwe di cih de bi kar bînim? A baş ew e mirov her tiştî weke ku heye bibêje. Gava dilê min bipeyive ez nikarim bêdeng bimînim. Guh mediyê, ne giring e. Tu bawer dikî ku ez hê jî bi jinekê re nebûme dost. Erê, ne bi jinekê re jî. Ez her tim xeyala ku ez ê rojekê jinekê nas bikim di serê min de çêdikim. Ma tu dizanî bê ez çend caran bi vî awayî dildar bûme. Çawa wila çêdibe? Dilê te dikeve kê? Dilê min nakeve kesî. Dilê min dikeve wê jina ku di bîra min de ye û rûyê wê yê ku di xeyala min de ye. Ez di xeyalên xwe de romanan diafirînim. Ax, tu min nas nakî. Niha tu dibêjî ger ev jinan nas nake, çênabe. Lê tu nizanî bê ez çi celeb jinan nas dikim. Hemû jinên ku ez nas dikim çend kevaniyên malan in. Hem jî ez li hinan wila rast hatime ku ger ez tiştekî ji te re bibêjim tu yê bi min bikenî. Çend caran min dil kir ku. Ez li kuçê bi xanimjinekê re bipeyivim. Ew peyva min ya bi wê re wê sade, bi şermokî, bi giramgirî û hundirsotî bibûya. Min ê jê re bigota. Ez heya niha bi jinekê re jî nebûme heval. Ji ber vê yekê jî min ê jê rîca bikira ku gava ez pê re bipeyivim ew min neqewirîne. Û min ê jê re bigota, Bi paşdevegerandina xwesteka mirovekî nûla min bi xatûneke mîna wê nakeve. Wê hemû daxwaza min ji wê ew bûya ku ew tenê mîna xwişkekê du gotinên xweş bi min re bike. Erê, bi tenê du gotinên xweş. Min ê jî bixwesta ku gava ez devê xwe vekim ew min neqewirîne. Bi bawerî li gotinên min guhdarî bike, ger ew bixwaze ew dikare bi gotinên min bikene jî. Lê tenê ew bersiva min bide. Tenê du gotinan ji min re bike, bi tenê du gotinan û jê pê ve jî min ê jê re bigota. Êdî em ê hev du bibînin. Binêr, tu dikenî. Ji xwe ez jî ji bo vê yekê ji te re behs dikim. Ji min nexeyde, lê ji bo ku tu dijminê xwe yî ez dikenim. Ger te biceribanda, te yê bikarîbûya li kuçê bi jinekê re bibûya dost. Jin ji sadebûnê hez dikin. Ger ne jinên ehmeq bin û ji tiştinan gelekî aciz nebûbin, wê her jin bixwaze bi kêfxweşî bi te re çend gotinan bipeyive. Tu dîsan jî guh mede gotinên min. Kî dizane? Belkî ew dikarin bibêjin ku tu dîn e jî. Min berî niha bi kêlîkekê ji te re fikra xwe gotibû. Ji ber ku ez bi jiyana mirovan dizanim, min pir tişt dîtine, pir tişt bi serê min de hatine. Oo, gelek spas. Tu dizanî bê te niha ji bo min çi qencî kir. Baş e, wê çaxê bêje. Ê min, ez çilo bêjim? Te ji ku fêm kir ku ez keçikeke hêjayî dostaniyê û qîmet im? Ji bo çi te biryar da ku tu nêzîkî min bibî? Ji bo çi? Ji ber tu bi tenê bûyî. Ew mêrikî ha jî rehet nedisekinî. Ew çavsorî bûbû û şev bû. Vê yeke han mîna wezîfeyeke qebûl bike. Lê na, berê li aliyê din yê rê te hê li wir xwestibû tu xwe nêzîkî min bikî. Ma ne wilo ye? Li wir, li hember. Bi rastî nizanim ez ê wê çilo bersiv bidim. Ez ditirsim. Ma tu nizanî ku ez îro pir dilşa me. Ez qet nesekinîm. Ez her geriyam. Min ji xwe re stran gotin. Ez derketim derveyî bajêr, çûme nava erdan. Bi qasî ku ez di van deqeyan de dilşa me, ez tu caran dilşa nebûme. Tu, lê dibe ku ji min re wilo hat. Bibore ku ez tînim bîra te. Lê weke ku min dengê giriyekê bihîstibû. Heçî ez im, min debar nekir. Dilê min êşiya. Ay Xwedêyo! Ma gelo min nêzîkahiyek li hemberî te hîs nekiribe? Gelo min sûcek kir ku dilê min weke yê birayekî te bişewitîbe? Bibihûre ku ez dibêjim dilê min bi te şewitî. Neyse. Ji bo ku ne di destê min de bû ku ez nêzîkî te bibim, ma gelo te dilê xwe ji min girt? Keçika ciwan çavên xwe bera erdê dan û destê min guvaşt. Bes e êdî. Dev ji van tiştan berde got. Ji bo ku min peyv anî ser vê mijarê ez sûcdar im. Lê ji ber ku ez di derheqa te de şaş nefikirîme ez xwe serbilind hîs dikim. Eh, vaye em gihiştin malê. Ez ê di vir de têkevim vê kuçeya tengik. Mala min li vê nêzîkê ye. Di xweşiyê de bimîne, spas dikim. Ma em ê êdî hevdu bibînin? Ma wê her tişt wira dawî were? Keçik keniya. Tu dibînî, te pêşî du gotin dixwest. Tu niha jî jê pê ve ez hew tiştekê dibêjim. Dibe ku em careke din jî hevdu bibînin. Ez ê sibehê werime vir. Bibore ku ez vê ji te dixwazim. Tu pir bêsebr î. Di ser re jî tu wextê emir bikî min peyva wê birî. Deqeyekê raweste, li min bibore. Dibe ku ez dîsan tiştekî ecêb ji devê xwe birevînim. Tiştê ku ez dixwazim bibêjim ev e, ger ez sibehê neyême vir, Ez îdare nakim. Ez xeyalperestek im. Di jiyana min de bûyerên ku dibin wilo hindik in. Ku ev deqeyên me bi hev dû re derbas kirin pir kêm bi serê min de tê. Loma ez gelek caran bûyerên wilo di xeyala xwe de didime jiyandin. Ez ê sibehê werime vir. Ez ê sibehê tam di vê saetê de werime vir. Gava ez hevdûdîtina me ya îro bi bîr bînim, ez ê xwe dilşa hîs bikim. Du sê cihên min yên wilo li Petersburgê hene. Carekê min rojên xwe yên bihurî bi bîr anîbûn û ez jî weke te geriyabûm. Kî dizane, dibe ku tu jî berî niha bi deh deqeyan ji ber bîranîneke wilo digiriyayî. Bibihure, min dîsa xwe ji bîr kir. Dibe ku tu jî demekê li vir deqîqane dilşa jiyabe. Dibe ku tu jî demekê li vir deqîqene dilşa deqîqene Dibe ku tu jî demekê li vir deqîqene dilşa jiyabe. Baş e, belkî ez sibehê saet di dehan de werim. Ez çi bikim? Ji destê min nayê ku ez te bişkînim. Divê ez sibehê li vir bim. Nebe nebe tu nefikirî ku min ji bo hevdûdîtinê wext daye te. Hatina vir ji bo şexsê min pêwîst e. Wê çaxê ez dikarim bibêjim ku di hatina te de jî tu nelirêtî tune ye. Dibe ku sibehê jî bûyereke mîna ya îro nexweş çêbibe. Neyse. Tu wê hesab meke. Xwestina min ev e, ji bo ku ez çend gotinan bi te re bipeyivim, ez dixwazim te bibînim. Lê ez hêvîdar im tu ê derheqa min de tişteke xirab nefikirî. Vê jî bizanibe, ez wilo bi her kesî re hevdu nabînim. Min bi te re jî wext vediqetand. Neyse, ez vê sira xwe eşkere nakim. Tenê şertekî min heye, ez bi kêf qeriyam. Te got şertekî te heye? Ez bi hemûyî, bi hemûyê razî me. Ez amade me ku her tiştên tu bixwazî bikim. Ez ji te re soz didim ku ez ê li hemberî te bi hurmet bim. Her tiştê ku tu bixwazî ez ê bikim. Êdî tu min nas nakî. Keçik dikeniya. Ev e, ji ber ku ez te nas nakim, ez ê sibehê te biezimînim vir. Ez te pir baş nas dikim. Ez dîsan bîra te tînim. Tu şertê min ji bîr nekî. Çi dibe tu niha tiştên ez dixwazim bike. Ez ji dil dibêjim. Dil nekeve min. Bawer bike ev ne mimkun e. Lê ez ji dostaniyê re hazir im. Vaye destê xwe dirêjî te dikin. Lê hezkirin nabe. Qet nabe. Min bi destê keçikê yê biçûk girt, ez sond dixwim. Ne hewce ye ku tu sond bixwî. Ez dizanim tu ê wekî barûdê biteqî. Tu ji bo van gotinên han li qusra min nenêre. Ax, ku te bizaniya bê çiqasî bi tenê me. Ne kesekî min yê ku ez çend gotinan pê re bipeyvim heye, ne jî kesekî ez pê bişêwirim. Ez nikarim li kuçeyan jî ji xwe re li hevalan bigerim. Lê tu cihê yî. Tu dibêjî qey ev 20 sal in em hevalên hev dûne. Tu ê li ser soza xwe bimînî. Ne wilo? Ma tu ê bimînî? Lê ez ê çawan dawiya vê zirrecêba rojê bînim? Xweş binive û vê jî bizanibe ku ez baweriya xwe bi te tînim. Şev baş. Kêfa min gelek ji peyva te ya gava din re hat. Mirov ne hewce ye ku hesabê her daxwaza xwe bide. Tu dizanî gava te ev gotin ez tavilê tê gihiştim ku ez dikarim baweriya xwe bi te bînim. Ji kîjan alî ve? Çi dibe bibêje. De, di xweşiyê de bimîne. Bila ev mijar niha veşartî bimîne. Wilo ji bo te çêtir e. Dişibe romanê. Dibe ku ez wê yeka han sibehê bibêjim. Dibe ku jî ez eşkere nekim. Ez pêşî dixwazim bi te re bipeyvim. Te baş nas bikim. Ez ê sibehê ji te re behsa xwe bikim. Çi ecêb e! Mîna ku ez di hundirê mucîzeyekê de me. Xwedêyo, ez nizanim bê li ku me. Ma gelo ji bo ku te mîna jinên din nekir û ez ji ba xwe neqewirandim, tu ji xwe hêrs dibî? Ji min re rast bêje. Te ez di du deqeyan de kirim mirovekî dilşa. Erê, mirovekî ku heya li dinyayê be wê dilşa be. Belkî te kir ku ez bi xwe re li hev bêm. Te hemû şikên min ronî kirin. Demên min ên wilo çêbûne ku guh mediyê, ez ê sibehê ji te re behs bikim. Tu yê sibehê ji min tiştekî nû bibihîzî. Baş e, min qebûl e. Tu yê berê dest pê bikî. Di xweşiyê de bimîne. Oxir be. Em ji hevdu veqetiyan. Ez hemû şevê geriyam. Min qet nikarîbû biryara çûyîna malê bidaya. Ez pir dilşa bûm. Ox, me ê sibehê hevdu bidîta.